Selam aleykum dema we xweş heval û hêjaya heval û hogirê hêja û delal. Dostekî min li bajarê Qoserê li Qiziltepe hebû. Ew dostê min telefonek da min got riya te vî welatî keve dixwazim te bibînim. Çûna dosta ba hev ku madiyeta dinyayê tê de tune ve Xweda jê hez dike mirov jî hev tu car naxeyde. Ez çûm min wî dostê xwe dî û min gelekî jê hez kir. Cara yekemîn bû me hevdu dî. Min li ser wî helbestek diyarî kiriye dixwazim cenabê we temaşevana re bixwînim. Lê tiştê xerîb jî di wê helbesta min de hene. Belê, çûna ba Mihemed Emîn Meşqûqê. Min hebû dostek li Qoserê hêja bû wek ava Kewserê. Telefonek da min kir pirsa halê min. Me li hev pirsî wek bira got neyara li min rabûne wek gura. Got were ba min mêvandarî em ê bêjin derdê xwe yê par û pêrarî. Çûm qezê bû êvare gelek germ bû qet ji bîra min nare. Bûme mêvanê Mihemed Elî hazir kiribû savar û qelî. Gundê Meşqûqê li wê beriyê Xaniyê vî camêrî ê berê ji heriyê. 16 zarokê wî hebûn hem di emr û fermanê wî bûn. Gelek bi hizûr û bi keyf e, zilamek delal û heyf e. Kurdek zîndan xwarî bi mirin ji dawa xwe venagerî. Heşt biçûkê wî li Stenbolê, çar li Îzmîrê, çar li malê. Gelek tehde xwarî hevjîna wî dûmahîkê ji Sûrî. Got hevjîna min ê berê çû ber rehma barî, digot û hêstir ji çava dibarî. Kişandibû qehrê însan e, li Amedê ketibû zîndan e. Derdê xwe ji min re gotî, dil û hinavê min sotî. Min qelem û pûnisa xwe hilanî, li ser kaxez û deftera xwe danî. Hezînê badikî dîsa kete nava xema, bû wek pepûka devê van çema. Hem dinivîsim hem min da girî, tim dibîne derd û bela evî serî. Min hinek xwe da hev, li me bû derengê şev, zilamek qehreman bû, hem de misafirperwe bû. Sibehê taştiya me anîn, sifrek delal li ber me danîn. Hêkê qelandî, zeytûn û penêr e, mast û firingî qet nakim ji bîr e. Got ku azad bibe Kurdistan e, ez ê biçûkê xwe jê re şerjêkim bikim qurban e. Bi min re hate heta dervayê mala ye, Xweda tu mala wî bikî ava ye. Tirimpêlek hat min destê xwe bilind kir, ji gundê Meşqûqê min hilanî bir. Li ser rêka Qereqoziyê peya bûm, li gundê Mangesorê bi mêvan bûm. Li me hatin hev xelqê gund, ew şev me kir sohbetek rind. Hatim Wêranşer bi tenê, bilêt girtim hatim Edenê. Bûm mêvanê Ahmed Bulute ji Qelebana ji Uludere ji wî welat e. Bûme mêvanê keça birayê xwe, westiya bûm, ketim ji halê xwe. Roja din ketim rê her wisa êvarê hatim bajarê Bursa. Xweda tu zulma neyar ji ser me rakî, me bi welatek azad û şa bikî ya Rebî. Daxwazî dikim ji te bi qelêm û ezbere, Hebûna Kurda ji tofana Nuh pêxember e. Erebê qirêj hemî bûne dewlet, Kurd tenê mane esîr û bindest. Tirk hatin ji wela, Tirk hatin welatê me bûn mêvan, kon û çadirê xwe Tirk hatin welatê me bûne mêvanî, kon û çadirê xwe li ser xaka me danîn. Em xwe yê welat û malê bûn, em me jê deranîn, Em penaber bûn. Ewel Kurda dîrokê de welat ava kirin. Neyar em li hev çar perçe kirin. Roja me nêzîk e wê rohnî bide wek çira. Kengê, kengê wexta Kurd ji hev re bibin bira. Dubare bikim. Roja me nêzîk e wê rohnî bide wek çira, kingê serokê me ji hevdu re bibin weke bira. Hezînê badikî bi kul û birîne gelo kingê bi çavê serê xwe bibîne. Navêjin hev, navêjin hev bi dest û deve. Yek bin bira dijmin ji we bireve. Dawiya helbesta me hat qediya. Kurdistan nêzîk e, selav li we hemiya.